Kanuna çerçeveyê piştî ku di rojnameya resmî de hate weşandin, Encûmena Bilind ku ji 4 wezaret û 3 saziyên dewletê ve pêk tê hate damezrandin û civîna yekemîn jî îro roja duşemiyê pêk anîn. Hemû van geşedanan Kurd jî ji nêz ve dişopînin. Ew radigihînin ku pêdiviya esasî ew e ku pirsgirêka Kurd êdî di nav aştiyeka mayîndê de were çareserkirin. Lêkolînvan û nivîskarê Kurd Faik Bulut ji dengê Amerîkayê re qise kir. Bulut radigihîne ku pêdivî bi yektiya Kurdan heye û pêwîst e ku Kurd bi dewletê re di şertên nû de li ser mêzekê rûnê. Em gelê Kurd, hêzên demokratî, hêzên liberalî, hêzên Kurd bira destek bidin yek, bira destek bidin hevdî, milek bidin milê hevdî, rêkî vekir û zexteke mezin çêkir, bira hikûmet jî mecbûr bibe. Şertên nû de em li ser masekê rûnên. Di vê pêvajoyê de daxwazên Kurdan ew e ku li ser mêzeka lihevrûniştinê de aştiyeka hergavî were duristkirin. Dema behsa pêvajoyê dikin, radigihînin ku ew ê hergav li meydanan li ber xwe bidin ku heta ku zilma ser Kurdan rabe. Ji bona xatirê ku masa aşîtiyê bê li darxistin û li ser wê masê mizakere bên kirin û aşîtiyekî mayînde ava bikin. Devamlı em ê meydana bin û em ê berxwe bidin. Em pir jî jin. Jinê me bira jinê Kurd jî bira serpiya bin. Em îro aşîtiyê dixwazin. Em hîvî ji Xwedê û ji Resûlê Xwedê ne ku aşîtîkî çê bibe, ev gel ji vê zilma hanê xilas bibe. Hêjayê diyarkirinê ye ku ji hêla Dem Partî û dewleta Tirkiye ve her çiqas pêvajoyek were meşandin jî lê Kurd hayjixweyî nêzîkî vê yekê dibin. Ji ber ku di kanûna çarçevê de ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurd ti tiştekî dîtbar nîne. Daxwazê wan ew e ku dewlet gavên dîtbar bavêje. Eyûp Demîr, Dengê Amerîka, Stenbol.